سر ساکک پارلمانتری دم پارتیه آگری جباجار انقره پایتخت ترکیه لگل میا امی گوتوبیجد و درباره ده بکن بر ساکک دم باشد بخیراتی روداوی. تعالای کردستان در خست بله. تعالای کردستان دست خود هلگرت چوی سر کرسی پارلمانتو یا ترکیه و تجواره بحثا و آلای کر کارودان چبون گلو ایریشی تجی نکرن؟ جاردن دم باش روش باش نوروزه کی پر به جوش متویه گلی ملوی درا آگره کی پر به گش لوی درا ما پیخست جوی درا ما سلام خوشان جهولی را جسلیمانی را مج نوروز آوان پیروز کر هر چار پرچه کردستانی جی ما نوروز آوان پیروز کر لوی درا اپیجه گلی ما یکیتی کی مزن چه کر جبو آشیتیه جبو یکیتیا کردا جبو صلح کی کنو چه بوی اوه که جوی صلح راحت سزن ایکو دجمن کردانه یا آلا کردا گوتن گنجره حقارت کی مزن لیکرن گلی مجی ویا قبول نکر هم در نوروزه دا مویا آنی زمان دوجی در پارلمانتوی دا و آنی زمان مگو حق و حقوق وطنه اوه آلا هانه که توی دنیای ناست که جراسیانت کی پر مزند که وقتی که کک مسعود کک نیچیروان جوی در کردستان تین ترکیه لوی در هانه لهوا لانیاوان لتنشتا آلا ترکال لتنشتا وی آلا کردا لتنشتا هفدو جیه کدلی هفدیتین دکن لوی در دیپلماسی دکن هر دو آل تنشتا هفدونه هون دجمنتیا کردات کن و آلاهانه که به پر امک و بدلکی مزن هاتیه و روژاهانه که قاضی محمد ل وقتا ایدام کرن امکاوی دوی درادای مولا مصطفی بارزانی و به هزارا پیشمرگه جیانا خو جبو ویادان لقارشی زوره ظلمه پر مجادله کی مزین کرن هون حقسزید کن هون دجمنتیا کرداد کن مگو yani ez ve çaxı derketim, ev çaxta denge xu nekirin ama pişti min havaki lüvedere denge xu zedekin ama naskin. Vani haneki her parça Kürdistan'ı çar perçaji düşmine evha hene. Naxazın Kürt bevin xoye tişteki. Jiberwi emji dvejin yekitiya Kürda pır tişteki mezine. Hun dinherin dife lüvedere hane li Bakur. اگر جبوی لهواتنه جبوی صلحه جبوی که خوبه خونه هانه که بسکنه گل پر جوشه کی مزن دا نوروز پیروز کر اوانه هانه ایکش خونه سیاسته ایکش خونه رانته کی مزن هلتینن وانه هانه پر rahatsız بون جبروی ایریش کرن اوانا sadece دوی درا دجمنتیا خلق باکور ناکن لکدره کردکی هوه دجمنه وی درینه از جبروی وانه هانه که دنوا خلقه داشی پر قوته که وانه مزنتنه اما اموانا ناز دکن وانه هانه که بونه نبونه دجمن کردانه. بله برای ساکک بگومان iyi parti buniye ku her izede narazî bûn nîşandan lê belê em dibînin di nava CHP de jî weke nimûne xwe nîşandan li hemberî girtina İmamoğlu hatin kirin li İstanbulê li bajarên din lê dijayetiya ala Kurdistanê kirin dijayetiya zimanê Kurdî kirin dijayetiya Şêx Seîdê Pîran kirin di nava xwe nîşandanên CHP de jî heman helwest me dît çima gelo Evana bune ne bune, jbavu kale xo hatta iro düşmine Kurdane. Yani çıkal Kürdistan'e katliama ki mezin buye bavu kale wan çekri 7 sale li ser Kurda zulme ki per mezin heye. Jxo eve ala rengin kujera gotin güncür şarederiye Ankara, Mansur Yavaş via ani zaman. Mansur Yavaş da CHP'da siyasetti ki ama
او جه MHP'ti, او جه İyi Parti'ti, de nava CHP'da jî evek ulusalcı Kemalist hene, ev jî düşmüntiya Kurdatkin. Ama de Türkiye'de epeyci insanı dostu Kurdane, dünya sadece şu an evknine, jbervi rahatsızlığı pırmezine. Yani dünyayı Kurd rojeki dikevri bidin serhevdu, evan insanı hane düşmüntiya vitkin. Peki eşvan pırsım, yani hun düşmüntiya halkı Bakur dikin, velvedera çeku silahu şerru pevçunu hun heye jbervi emohatkin. Peki li Kurdistanê rojekî vê dera hani hevekî kevir avêtine na li vê dera dostaniya kek Mesûd û kek Nêçîrvan û Tirkiye heye tên diçin rojekî ew kirine na mehê milyar dolarekî ji Tirkiye ihracat dibe ji Kurdistanê re. Li wê derê sefereta Tirkiye heye. Li wê derê Tirkiye naz dike ew dike ama vanê ku dijminê Kurdan e dixwazin di ser vîya siyaset bikin. Dixwazin ew di nava Tirkiyeyê li Bakur li Tirkiye hinek tiştê nû çêbû. Serok Öcalan ku hinek ji bo aşîtiyê pîlan û projeyê xwe danî evana pê rahatsız bû. Vana naxwazin mesela Kurda bi sulhê çêbin. Eger mesela Kurda da xûn, şer û pevçûn hevin, evana siyasetê da jê 40-50 kes divin milletvekilî. Derd û kulê wan ew e, ji xwe quweta wan tune di Tirkiyeyê da bibin iqtidar, di Tirkiyeyê da bibin xwe yê mewqî meqam, dixwazin 40-50 kes li ser xûna Kurda, di nava Kurda û Tirka da dijmantîkî mezin çêbikin, ji wê siyasetê de paykî bistînin. Derd û kulê wan ev e, em wan teva naz dikin, gelê me jî naz dike, ama di serî da jî migo gere di her çar perçê Kurdistanê da gere yekîtiya xelkê Kurd mezin bibe, gere xelkê Kurd dest bide hevdû ji bo aşîtiyê, ji bo biratiyê, ji bo ku vê zulmehanê xelas bibe, gere herkes wî bibîne. Dostê Kurda jî kîne, dijminê Kurda jî kîne. Gere Kurd di nava xwe da yekîtikî mezin çê bikin. Belê birêz Sakik te jî behsa gotinên Mansûr Yavaş kir, ji xwe wî dest pê kir ev mesela sifkatî kirina bi alayê. Ew gotinên wî jî bûn sedem ku peyama Özgür Özel serokê CHP Newroza Stenbolê de rastî nerazîbûna xelkê were, yani xelkê nerazîbûna xwe nîşan da. Dem partî vê nerazîbûnê çawa dinirxîne gelo, nerazîbûna alîgirên Dem Partiyê li hemberî CHP. Belê piştî Nevrozê Özgür Özel êvarê li Saraçxanê hevû milyonekî insan ravû got xeletî kirine. Di vê nokta hanê da ez jî Nevroza gelê Kurd pîroz dikim, kêmasîkî hevê jî kêmasiya me ye, û ji wê derê jî selam ji Selahattin Demirtaş ra şan û got xeletîkê bîye. Piştî wî di telefonê da ez wî jî melservê meselehanê ew kir ku kêmasîkî çêbiye. Ev ya jî baş e tabii, yani li cîkî kêmasîkî çêbibe û serokê partiyê jî ravê bibe viya ne siyaseta me ye, ev ya tiştekî baş e, pêkî baş e. Ama li her jîvanê hanê hene, her partiyê da jî hene. Ez bawerim yekîtiya Kurda, Kurd wan teva dibînin, yani tevê partiyê Kurda bi çi şeklî dikin, çawa dikin, gere van tiştê hanê bibînin, do tiştekî din jî manî ziman. Mesela Erdoğan do di xeberdana xwe da got li Goristanê, li camiyê epê îvanê ku di ewkê dane ji özgür partiya CHP ji bo İmamoğlu ku dengê xwe bilind dikin, Goristanê da çûne li wê derê kevir mevrişkê nandine, çûne camiyê em got baş e, gere ti kes yani li Goristana, li camiyê da karşı ibadetxane neve. Ama li aha Kurdistanê jî çend sal ewil vallahi bi dozera çûn
mezerê me xera kirin, çûn camiyê me gaz bombasî avêtin. Heta rojekî di cenazekî davûn em bi ewkê avê bi ewkê cenazê me ji ser milê me da xistin. Eger di Tirkiyê da ji goristanê ra ji camiyê ra siyanet heve, laxa Kurda jî gere ew siyanet heve. Çifte standart van tiştîhanê navê li wê derê Kurda jî heta zarê Kurda ji goristanê di 108 insan hestiyê wan derxistin birin İstanbulê li wê derê Adlî Tıp Kurumê dûra derxistin wanê hanê kirin bilê qaldırmê ana li İstanbulê da li ser xortê Kurda li ser qaldırmê dimeşin hestiyê wan dibinî daye. Di Tirkiyeyê ev qasa dijmintiya mezin dikin ji ber wî em dibêjin bi dijmintiyê navê bi sulhê divê, bi biratiyê divê. Eger ku hûn bi Kurda ra rûdinîn aşîtikî nû çê dikin, hûn gere ji degerê Kurda ra ji siyanetekî mezin bikin, ji lîderê Kurda ra siyanetekî mezin bikin. Em wan yani em çi qaş wara siyanetê dikin, hûn jî ew qas ji degerê me ra siyanetê bikin. بله برای ساکک ریا سلحید ورا در باش بله اگر هیا یعنی احتمال هیا لجه امام اغلو جهپ منصور یواش بکه بربجیر سر و کماریه و اگر ببه و هلوستا و وکه دم پارتی چه به هونه دنگ بدن منصور یواش Ez bawerim ne şansê tune eger şansê hevê jê ew roja ku vê beyanata wî çêbû ew jî li vê axahanê qediya ez ne bawerim yek Kurd li tenişta Mansur Yavaş jî bigirê ji xwe CHP jî viya zanê em mecbûr û mahkum nînin ê ku li me heqaretê bikin ê ku li me zulmê bikin em alîkariyayî bikin daha li pêşiya me ew tin ez ana bawerim civîna CHP heye di parlamentoyê da îro ew ê ew bikin namzetê Cumhurbaşkanî îlan bikin ew jî ez bawerim li ser İmamoğlu ew ê çê bibe ama şansê Mansur Yavaş tune yek Kurdekî jî ray nade ki ew Kurdê ku ray bide ki gere ji Kurdiya xwe şipe bike. Ez ê pirsekê jî derbarê pêvajoyê de bikim birê sakik gelo xitimiye êdî pêvajo yanî tiştek li ber çavan xuya nake li pişt deriyan tu danûstandin hene Vallahi indi Türkiye'de hinek tiş pir yani çarxê wan dereng ew dibe ez bawerim ama nava gel da pir tiştekî mezin heye dixwazin evê mesela hanê îndî xêrî xûnê û şer û pevçûnê çê bibe piştî aydîye hinek tişt evê zelal bibin yani ji do da Selhedîn azad bibe gere Selhedîn rojekî hindir da nemîne ew insanê ku nexweşin gere rojekî nebînin hinek pê gere zû bên avêtin gere yani bi Tirkî divên yol temîzliği em bi Kurdî jî divên em gere riya xwe temîz bikin eger sulh çê divê gere ew di rê da çi engel heve ew rojekî ewil temiz bibin. Wanê hanê hinek pê avê işte li İmraliyê da tecrid devam dike ew tecrid gere ravê Selhedîn û hevalê wî gere ew azad bibin derê zîndana ve bibin ew qayûmê ku walî û kaymakam hatine ciyê qayûma gere ew hevalê me şaredariyê me rojekî ewil herin göreva xwe bicî bînin evanê hanê gere bê bicî bibin yani vana neve sulh xwe ji bînî nave hûn ê piştî cejnê Serokkomarê Tirkiye bibînin gelo rojavê diyar bûye hûn ê kengî Serokkomarê Tirkiye Wallahi di ser belê di vê noktê da Dem Partiyê ewka wî taleba wî çêbû ama piştî aydiyê Aydû Erefatê ew ê bicî bê. Gelekî spas birê Sirri Sakik parlamenterê Dem Partiyê agirî ji nava parlamentoya Tirkiye tu li gel me bû zor spas.